Hûn dizanin du kulmek hinarê de çiqas derman heye. Di 3 deqîqeyan de ez nizanim em ê çiqas bikar bibînin ziman lê çend xalên girîng ev in. Hinar rehên însanan diparêze. Di hinarî de flavoid hene ku bi van pêşî li xitimîna rehan digire. Hinar pişikê diparêze. Di heman demê de pêşî li kanserê digire. Bi mirovan re xurtiya însûlînê heye. Zirarê dide mirovan, hinar pêşî li vê yekê jî digire. Di hinarê de SPF û anti-H heye ku ev yek jî çermê laşê mirovan dibirixîne û li hemberî zirara çermê we yan jî li hemberî extiyarbûna çerm ji hundir ve însanan yani wî çermî diparêze. Ji Amerîkayê profesor dibêjin ku berê eşkere bûbû hinar li hemberî kanserê çerm û prostatê xwedî molekulên xurt e. Lê niha eşkere bûye ku hinar pişikê jî baş diparêze. Di extiyariyê de li hemberî daketina asta performansa bîra mirov jî hinar bi bandore û bîrê diparêze, performansa bîrê mirov xurtir dike. Ji bo hin kesan kalûkê hinarê heye helbet. Ew jî çawa ye? Ji bo kesên ku kemoterapî dibînin, yan dermanên hipertansiyonê, yan kolesterolê, yan jî dermanên ziravkirina xwînê bikartînin, ji bo wan hinek problem e. Lê ji bo wan jî dibêjin dikarin 3 rojan carekê vê bikarbînin, yani 3 rojan carekê dikarin hinarê bixwin. Dîsa tê gotin ku vîtamîna C, A, E ku di hinar de heye ji bo çavên mirov gelek baş e. Vîtamînên B û C jî ji bo laşê mirov gelek baş e. Ji bilî van jî û helbet hinar mêweyekî gelekî xweş e. Ji ber van tiştan hinar gelekî mühîm e û ji ber van tiştan ez bi xwe gelek ji hinaran hes dikim. Em anha li ber darek hinaran û min ji vî hinarî gelekî hes kir. Ez hêvî dikim vî hinarî ez ê bixwim. Lê ne mühîm e. Axir hinar ji bo her kesî mühîm e û min xwest em îro 3 deqeyên xwe ji bo hinaran veqetînin.